Derbarî kêmbûna dengên nûnerên Partiya Pêşverû di hilbijartinên Komîta Peywendiyên Derve de, partiya navborî helwesta xwe diyar kir û endametiya xwe di hemû komîtan de rawestand û ev yek li nepabendiya Partiya PDKSê û Yekîtî bi rêkeftina di navbera wan de vegerand û ew hesêb kirin ku nameyek bû gihişte wan. Gelekî mufacea bû, ne ji bo xatirê denga, bes ez karim bibêjim gelo çima meselen hevalê PDKSê û 59 sewta bîne, çima Partiya Pêşverû wê 43 sewta bîne û Yekîtî 58 sewta, em jî bira 57 sewta. Yanî bira yek di do ne tumnê wê teweccuha me her siya devaya, tev ki kesê gi dihatin digotin mubareket kirin ku madam tefahumek navbêna we her siya diheyî gerek ev tefahum bi ser bikeve. Lê bi gava me wilo dît, me îca dîsa fêm kir gi dîsa guha dihatî gotin gi wilo bi ku wilo bi. Ji aliyê xwe ve Partiya Yekîtî dibîne ku Partiya Pêşverû partiyeke dost e û hêvî dikin ku helwesta wan Tu bandorê li ser têkiliyên wan neke û di nerîna wa de pîvanên bilindbûna dengan û kêmbûna wan nerînên siyasî ne. Li ser wek navbera me partiya me û wan û têkiliyên me û wan û tefahumatê gi nav me û wan de em bi hêvîn wê ti tesîr nebe û em dibînin partiyek dost e û helîf e û em ê berdewam bikin di wan danûstendina de. Em nikarin bêjin yanî çima xelkê dengê xwe neda wan, lê carna nerînê siyasî di hundirê civatekê de yanî ew bêhtir dibe miqyasek ji yanî pirbûn û kêmbûna denga re. Partiya PDKS'ê dibêje tu rêkeftin di navbera wan de nînin, tenê rêkeftinên wa li ser pêşxistina karê ENKS'ê ye û ev ne tiştekî veşartiye û nabe ku ji ber dengan Partiya Pêşverû karê xwe rawestîne. Eybek mezin e mere fariqê eswata bike tiştek û wela eve xerqa îtîfaqiyê xer tu îtîfaqî bi wî şiklî ew dibêjin tune ye îtîfaqîk nav me de heye ki em çawa encûmena xwe tef'îl bikin. Li cem me ew hizb cihê teqdîr û îhtîramê û karî cihê xwe bigire di wê di wê mektebê di wê lijnê de û anha jî ez mulaheze dikim bêtir evî mewqifî tef'îl bikin tetwîr bikin dixwazin meclisê aloz bikin. Sebaretî hevbendiya sêqolî nerînên cuda di navbera partiyên hevbend de derketin. Ku her yek ji Partiya Pêşverû û Yekîtî tekez dikin li ser hebûna rêkeftinê û PDKS'ê red dike. Û li gorî ku çavdêr û şopînerên siyasî dibêjin ew ê bandoreke nerênî li ser siberoja ENKS'ê bike. Tevî ku welatiyên Rojavayê Kurdistanê kêfxweşiya xwe li hember biryarên nû yê Encûmena Niştîmanî Kurd li Sûriyê ENKS'ê diyar kirin, lê helwestên dawî yê partiyên ENKS'ê kir ku welatiyên Rojavayê Kurdistanê hizir bikin ku partiyên wan daxwazên wan yên netewî piştguh kirine. Aştîtîşê Rûdaw, Qamişlo.